Li bajarokê Çela Hakkariê hin gundî ji bo ku biznên xwe ji gur û hirçan biparêzin, wan dişînin nav paskoviyan da ku mîna wan çalak û bihêz bin. Di encama vê hevaltiyê da kahrikên mîna paskoviyan jî çêbûne. Ji bo vê çîroka wan ya balkêş me ji Culemêrgê Anko Hakkariê berê xwe da aliyê bajarokê Çelê û di nava çiyayên bilind û befir da rêwingiya me nêzî 6 kilometran berdewam kir. Dema em nêzik li sînorê vê bajarokê xweşik bûn û gihiştin gundên Biyadirê, Anko Narliyê li şûna çiyayên befir, çiyayên hêşîn wekî demsalek cuda em pêşwazî kirin. Li van çiyayên bi heybet hejmarek ajalên Kovî hene û gundî jî da ku biznên wan nebin nêçîrên ajalên Kovî bi şawazek cuda hewil didin heywanên xwe biparêzin. Gundî derdorê 15 rojan carekê biznên xwe dişînin nava Paskoviyan da ku mîna wan çalak û bihêz bin û nebin nêçîra gur û hirçan. Heywanê me yê kehî li çiyayê dad gel heywanê kûvî bigerin, gel heywanê kûvî hem xwe diparêzin hem jî fêl dibin çiyayê gel heywanê kûvî. Gundê Biyadirê ji sih malan pêk tê û gundî debara xwe bi çandiniya birinc, kuncî, hêjîr, tirî û sewalkariyê pêk tînin. Sewalkarê bi navê Murad Öner di dema cotbûna paskoviyan da biznên xwe şandine nav wan û di encamê de ji bizinek wî kahrikek melez mîna paskoviyan hatiye dinê. And me yet mesela yet küvi tatın nova gundî çûn me jî gele hejê dikir bazê küvî tiştekî hem spahiya lawa me jî gotê daxwaza me ew bû bizinê me ji bazê nêr yê küvî bihêtin nêrî bizên da en jî bi xwe xwe dîkeyn. Doykovê ev ye çünkü ev jî fûç e heke normalde bazê küvî şaxêton tam dirêj din. Öner dibêje ku biznên wan wekî paskoviyan fêrê jiyana çiyan bûne û hin caran 15-20 rojan li gel paskoviyan dimînin. Biznê me en berdeng çûlê hinde rojan 15-20 rojan mînin çûlê gava tên bin heywanan ji vî çiyayê he tên ve eyn vêrê ji ber avê tên heke wekî dî süreklî yê çiya serbest em niha berdeng dê xwe serî çiya dan yet fêl bû çûlê jiyana xwe derbas dikin. Gundiyên Biyadirê ku nû fêrî vê şewazê bûne ew hewil didin ji paskoviyan zêdetir sûd wergirin û di vê çarçovê de hejmara karikên paskovî zêde bikin û fêrbûna bizinan ya li xwezayê bidin berdewam kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Hakkari.